لڤینên siyasî û leşkeriyên heriyek ji Rûsyayê û Amerîka lê Sûriyayê xortir bûne û Washington dixwaze di rêya şervanên Kurd û çend grûpên din yên opozisyona miyan re û destpêşxeriyê bike ji bo lêdana çekdarên Daeş lê bajarê Reqa. Sîpan hemû fermanderê giştî yekên yên parastina gelî Yepeka pêşbînî kir di çend hefteyên dahatî de Hêzên Demokrasiyên Sûriyayê guha peymanîtiyeka leşkeriya nû û her yek ji şervanên Yepekê û YPJ û çekdarên Burkan Furat û pênc grûpên din yên opozisyonê lê xwe digire êriş bikin ser bajarê Reqa û got jî. Lê gel hevpeymaniya navdewletî bê fermandeya Amerîka di godûbêjê de ne ji bo diyarîkirina demê destpêkirina êrişê. Di wê çarçoveyê de jî Peter Cook, peyvdarê Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon ragihand. Hijmarek firokên lojîstîkî Amerîka ji corê sî hevda nêzîkî 50 tan çekên sivik û alavên leşkerî ji bo şervanên Kurd û hêzên opozisyona Sûriyayê şandine bajarê Hesekê. Bi gotina Peter Cook, Washington ew çekdane artêşa azad û yekîn yên parastina gel heya êrişeka hevbeş ji bo ser bajarê Reqa û dî çekdarên Daeş encam bidin. Û lê gorî raporteka rojnameya New York Times tê pêşbînîkirin nêzîkî 20,000 şervanên YPG û YPJ û 5,000 çekdarên opozisyona Sûriyayê têde bejdar bin. Ji aliyekî din ve wezîrên berevaniya welatên hevpeymaniya NATO lê Bruxelê dê civîna xwe de helwêsteke dijwar derbarê destwerdana Rûsya dê Sûriyayê de ragihandin. Hevdem Federica Mogherini berpirsa siyaseta derve ya Yekîtiya Ewropa amaje bo yekê kir. Proseyên leşkeriyên Rûsya lê Sûriyayê me tirsîdarin û hêzên opozisyonê dikin armanc. Daxwaz jî kir proseyên leşkerî lê Sûriyayê bi hemahengî di navbera Washington û Bruxelles û Moskow de bên encamdan. Lê Vladimir Putin serokê Rûsya bê dagirî li ser serkeftinên êrişên xwe dika. Di hevtîdinekê de digel kanala fermiya welatê xwe de ragihand. Amaca operasyonên wan lê Sûriyayê parastina hikûmeta Beşar Esedin û red kir welatê wî ji birî Daeş grûpên miyan rewê Sûriyayê bike armanc û got jî grûpên tundrew hikûmeta Esed dûr pêç kiribûn û guhabûn deryayê Dîmeşqê lê am çûn û mekarî bi awayekî mezin wan dûr bixin. Di hember de jî Ebûbekir Colanî serokê Bereya Nusra qasa 3 milyon euro kiriye xelat ji bo her kesekî got Beşar Esed bikuje. Her wiha 2 milyon euro din jî ji bo kuştina Hesan Nasrallah serokê Hizbullahê Lubnanî. Ji aliyê meydanî ve jî ve artêşa Beşar el-Esed li her sê parêzgehên Hema û Laziqiyê û Helebê bê piştevaniya êrişên ezmaniyên Rûsya kariye pêşve biçe. Piştî destpêkirina êrişên ezmaniyên Rûsyayê lê Sûriyayê, Amerîka li vînên xwe zêde kiriye. Di bizava guhartinê de derbarê wê îstratîjiya got ji bo Sûriyayê danabû. Got bi gotina beşek ji desthilatdarên Washington stratêjiyeka serkevtî nebû û sedem bû got Rûsya destwardanê dê Sûriyayê de bik.